زاگونا ارکی خۆپاراستنê ya ji hêla disteya parastenê ya kantona Cezîrê ve hatibû sazkirin dikeve warê pêkanînê de bi şêweyekî fermî. Li bajarê Qamişlo û li cîgeha perwerdeyê nifşê duyêmîn hate derçûnkirin û bi merasîmeke berfireh ahenga derçûnê li dar ket. Bi beşdarbûna serokê desteya parastinê û endamên ji rêveberiya kantonê û malbatên leşkeran. Dewre berî vî hawî jî hat teqîmkirin, dewre serkeftî hat derbazkirin. Bi rastî ew ruhê van şerwana de hat dîtin. Pir nîşandage qanûna erkê xweparastina rewa hatî derketin, qanûnek dijî hebû, ew metirsiyêge mimkûn e qebûl serkeve bi ser nekeve, ew metirsiyî dî merpiş xweviştin. Her wiha ev nifş ji 147 leşkeran pêk tê, got li dirêjahiya mehekê rahênanên wan dom kirin, di mijarên leşkerî, zanistî, siyasî û her wiha dwarê werzeşî de. Em yani wacibkê xwe dikin, em balkî ser roja ava seriye pêke razînî, yani em gelekî kêfxweş bûn jî dewra xwe, dewra me jî serkeftî derbas bû û me gavên gelek pêşketin jî avêtin, gelek jî me nizanîbûn, nehim pê hisiyan yani mecal çêbû, me gavên pêşketî avêtin û em gelekî serkeftî jî derbas bûn dewra. Hêjaya gotinê got ne tenê ev perwerde ji bo ciwanên Kurd e, lê belê pêkhatiyên di herêmê de di wê de beşdar bûn, ji Ereb, Siryan, Ermen û her wiha di dome. Ez peyamekê dişînim ji ciwanên ku hêj tevlî vê nebûne, bilawerin tevlî vê rometê bibin. Rastî tu cudahî di navbera Kurd û Ereban de li vir tune ye. Em hemû yek destin û em ê wisa bimînin. Piştî got ev kes amade dibin ê dîtên belavkirin di hundirê bajaran de û bi karê parastinê dê rabin. Her wiha ev zagon hêj li dar e. Ekrem Salih, Orient News, Gundewarê Qamişlo.